باورکە ئەس بیست و یەک کارێ شێوەکاری دوێ پێشانگەهێدا بەلاکردن و ئەڤ ژی کارێ نونێ مەهک چێبوو ئەس کار دوا کریە و خەڵاس کریە ئەس دەرڤە دیمینم و پێشانگەه دوێ دێژی شێکل ئەوڕۆپاژی و بەیرو دێژی و vêta lêşamê berî dimeha وەک کەسکی گۆژ vê bajariyê min dixwast ez pêşangehkê çêkim û va çêbû nama min jê re ew e got ev kultura şêwekariyê di vî bajarî de bibe wek kultura şeva helbestê şeva bîranîna kesî yani ev beş ji şêwekariyê piçkî kultura wê kêm e. Li Hola Cegerxwîn ev pêşenga hanê hevalê me Seyfeddîn Daûd bi rastî ew karên xweşik pêk anîye dwarê huneriyê de dwarê weynesaziyê de bi stîlkî nû em dibînin ewa reng û bi xêska ewa hestê xwe xweşik derxistiye bi taybetî bi stîlê xweşik modern ewa em dibînin pêşengê wilo pir girîng in li cem me li Rojava îro got pêk tên